Merhaba Zana, ez Meryem. Ez jî Mirza. Em ê îro Esmaul Husna yanî navê Xwedê Teala devam bikin, ka em dest pê bikim. El Mutealî. Ewî ser her tiştî re ye û ji hemû kêmasiyan pak û dûr e. El Welî. Ewî îdare û rêvebirina gerdûn û kaînatê dike, kar û şixulên mexlûqatan dike rêde. El Batin. Ewî ne dikber e, çav bi wî de nagihin, bi her tiştî nihênî dizane. El Zahir. Ewî hebûna wî eşkere ye, her tişt delîlê hebûna wî ye. El Muqsît. Ewî di hikm û fermanên xwe de dadperwer û xwedî însaf e, cezayê ku dide di cih de ye, neheqî nake. El Axir. Ewî ji wî û wêdetir tiştek tune ye. Zul Celal wel Îkram. Ewî xwedî hemû mezinatî û qenciyê ye. Malikul Mulk. Di eslê xwe de xwedî milk ew e û heqê wî rêvebirê her ji wî re ye. El Raûf. Ewî pir li ber evdên xwe dikeve, zû li wan tê rehmê û ji wan re dilnerm û diltenik e. El El Eûf Efû. Ew ê efûkar û têbihûr e. El Munteqîm. Ewî tolhildêr e, heyfa jar û belengazan ji zaliman distîne. El Hadî. Ewî riya rast nîşanê mirovan dide û kê bi vê tîne heqî. El Nafî. Ewî tiştên bi feyde û bi sûd çêkiriye, her û her xêr û qencî dide mexlûqên xwe. Erê hevalna me 13 nav xwendin. Heta yekî din emanetê Xweda bin.